Xiristiyanên Bakur û Rojhilatê Sûriyê xwe di nava rêxistin û partiyên siyasî yên Suryanî, Aşûrî û Ermenî de bi rêxistin kirine. Rêxistina Asûrî ya Demokratîk ku navenda wê li Qamişlo ye, partiya herî kevn e li herêmê. Berpirsê Rêxistina Asûrî ya Demokratîk Gabriel Mûşê Gewriyê dibêje, gelek endamên rêxistina wan ji aliyê rejîma Sûriyê ve hatine girtin û ji saziyan dihatin dûrxistin. Rêxistina Asûrî ji damezrandina xwe ve beşeke ji Opozîsyona Niştîmanî ya Sûriyê. Her wiha roleke wê hebû di damezrandina Peymana Dîmeşq ji bo guhertina niştîmanî ya demokratîk li hundirê Sûriyê, ku di sala 2050 de hat ragihandin. Niha jî ew di nav hemû komîsyonên Opozîsyona Niştîmanî ya Sûriyê de cih digire, weke Komîsyona Danûstandina a Sûrî û Komîteya Destûrî. Ji bilî Rêxistina Asûrî ya Demokratîk du partiyên din yên Suryan û Aşûriyan hene, Partiya Aşûrî ya Demokratîk û Partiya Yekitiya Suryanî. Endamê Partiya Yekitiya Suryanî Gabî Şemûn diyar dike ku Yekitiya Suryanî endameke damezrêner e ya Rêveberiya Xweser, armanca wê hebûna Suryanan biparêze. Projeya Rêveberiya Xweser projeya herî goncaw e li ser asta projeyên din ku li ser qada Sûriye û herêmê hate pêşniyarkirin. Bi nerîna partiyê proja herî baş e ji bo bidestxistina azadî û demokratiyê ji bo gelên herêmê. Li gorî çavdêran, Xiristiyanên Sûrî ji aliyê siyasî ve sê beş in. Du alî dijberî rejîmê ne û beşek Xiristiyanan alîgirên rejîma Sûriyê ne. Lê çima Asûr Siryan xwe wilo bela kirine, bi rastî jî kêm netew tim di metirsiya tunekirinê de ne. Lewra jî hebûna wan di rejîmê de, di muxalefetê de, di nerîna min de ji neçarî û metirsiya ne. Bi destpêka şerê navxweyî yê Sûriyê bi hezaran malbatên Xiristiyanî ji Sûriyê penaberî welatên biyanî bûn, li gorî amarên nefermî û raporên dezgehên ragihandinê yê nêzîkî tevgera siyasî ya Xiristiyanan niha nêzîkî 850 malbatên Xiristiyanan li Bakur û Rojhilatê Sûriyê mane ku piraniya wan kesên temenmezin in. Tevî vê perçebûna siyasî ya Suryanan lê di nava xwe de lihevkirineke siyasî hevgirtî ava kirine bi mebesta ku hebûna Suryanan weke pêkhateke resen ya Sûriyê biparêzin. Zana Omer Dengê Emerîka, Qamişlo.